Hefta borî cigirê serokê berê Joe Biden yekû di anketan da bi ferqekî piçûk di pêşiya hevdikên xwe da ye û berbijarên din yên Partiya Demokrat serdana rêxistinên mafên sivîl kirin. Nûçeyên derbarê çarendamên Kongresê yên jin û ji kêmayetiyan e ku ji aliyê Serok Donald Trump ve hatibûn armanc kirin didomin. Ji dema ku Senatora Kaliforniyayê Kamala Harris di nexaşên Miami yên meha hezîranê da paşêroja Joe Biden rexne kiriye nijadperestî di nava Partiya Demokratan de bûye pirsgirêkek. Pisporek ji dengê Amerîkayê re dibêje tê payîn kirin ku alozî zêdetir bibin. Dibe ku ev bû piraniya bîst berbijaran derfeta herî dawî be ku siyasetên xwe yên herî giring nîşan bidin. û ev jî bi rêka şerrokbûn, balagirî û êrişkariyên dijî wan berbijêran pêkê. Her wiha Joe Biden ji bo pîşvaniya qanûnekî tawanbariyê jî tê rexnekirin ku Kamala Harris dibêje ev bûye sedema girtina girseyên kêmayetiyan. Senator Cory Booker ev rexne dubare kir û ev li ser anketan bandor kir. Pisporek din dibêje dengder dixwazin behsa aboriyê were kirin. Li gor min pêwîst e ku li ser mijarên wekû tenduristiyê, perwerdeyê, an ku avakirina kar bisekinin. Senator Bernie Sanders yekû di piraniya anketan da di rêza dudiyan da ye hev dide ku li hember hevrîka xwe Senator Elizabeth Warren rêza xwe biparêze. Em hewceyê kempînek serokatiyê ne ku gelê Emerîka bi kelecan û enerjî bike. Gotûbêjên bi vî rengî derfetekî dide berbijaran ku dengê xwe bi rastiyan e bigihînin dengdêran ku di mehên pêş de di bûyerên piçûktir de li serenserê Amerîkayê de jî ew ê gotûbêjên bi vî rengî bidomin.